Xwişk û birayên ezîz silavê Xwedê li ser we bin. Xwedê Teala roja we qebûl ke. Merhebe ji we re vê carê ji metbexa mala min. Gelî bira baştirên malbata ew in ê ku peywendiya di navbêna endamê wê de ava ye li ser hijêkirinê û li ser alîkariyê. Lê mixabin ku kulturê me tiştin li ser me ferz kirine ku dijî tealîm û daxwaziyên Îslamê ne ku ji me dixwazê. Yek ji wan ew e ku zilam hiştiye ku jin bi tenha ber barê mala xwe rabê. Alîkarî pê re nake, musaade û yarmetiya yê nake. Ew bi tenê hiştiye ku bi vî barî rabê ji sibê heta êvarê. Bi zaroka ve, bi kar ve, bi îş ve, paqijkirinê ve, çêkirina xwarinê ve, bi hemû karan ve. Gelî bila Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me re dibêje, Baştirên kesa ew e ê ku ji ehlê malbata xwe re baş e. Alîkariya ku te bi pîreka xwe re bikê, te di darî çavê wê de bilind dikê û mezin dikê. Û peywendiya zewacê û hijêkirinê di navbêna wan de şêrîntir dikê. Gelî bira, alîkariya zilam û sekna wî bi jina wî re, pîreka wî re, perwerde û terbiyeya ji zarokê wan re. Ji ber ku wan jî xwedî dikê ku di rojên werên de û piştî ku mezin bin ew jî wilo ji ehlê xwe re baş bin. Gelî bira, Pêxember aleyhî selatû weselam me agadar dike û me ji ber me dielimênê me fêr dike ino însan divê ji ehlê xwe re baş be di hemû wext û hemû kata de. Ne bi tenha di halatna tenha de. Ji ber ku Pêxember aleyhî selatû weselam di dema ku nexweş bû, nexweşiya mirina xwe de qewêtiya jinê li me kiriye û qewêtiya wê başmûna jê re li me kiriye, dema ku dibêje istewsû bin nîsaî xeyra. Xwedê Teala carekê dî roja we qebûl bê û efê pê ji we re.